Denge gel, Denge Kurdistan'ı. Jiravendan uçayan radyoya denge gelden baş godarın heja iru 23 gulane 2025 inili Brüksel'e saat 13'de Lahamede çağırdı. Hemen uçayın dinavar ojede peşkeş bikin despekçen ser uçayın. Jibu ditina rebera po malbatan serlede ankir. Dem Parti civina jinan are ve beriyen heremiyen demokratik redar xist. Vazarata parasına Türk da xuyanek da ugut erişelme budomen. Bu hoye bankla İsrail'e kir erişen ser Gaza'ya bedin ravastandı. Dubareden başkodarın hecem dest biber filan uçen xwedikin ji bu dîtina rêbera po malbatan serlêdaneke nû kirin. Hatragandı ku malbat û wasiyê rêber Abdullah Öcalan malbatên sê girtiyên din bi daxwaza hevdîtînê serli ser dozgerê Komarya Bursayê û Müdüriyeta Girtika İmraliyê da. Hat gotin ku birayê rêbera po Mehmet Öcalan wasiyê wî mazlum dînç. Xuşka Ömer Hayri Konar, Emine Konar, birayê Hamile Yıldırım, Polat Yıldırım û xuşka Veysel Aktaş, Meliha Çetin, biriya parêzerên xwe serî ser dozgerê Komarya Bursayê û Müdüriyeta Girtika İmraliyêdan û daxwaz kirin ki biçin giravê û bi xizmên xwe re hevdîtîne bikin. Dem Parti civîna jinan are ve beriyên herêmiyên demokratîk li dar xist. Dem Parti bi duruşmaya jin jiyane jiyan xwe re vebirine em jiyana aza jinû ve ava dikin li navên da Kongre ya çanda Amedê civîna jinan ar navberî ya rêveberiyên herêmiyên demokratîk li dar xist. Hevseruka giştiya Dem Partiye Tülay Hatimoğulları, hevseruka giştiya DPP Çiğdem Kılıçkınuçar û gelek hevşayedarên Dem Parti beşdarî civîne bûn. Gelek jin bi cil û bergên Kurdî tevlî civîne bûn. Axaftina vekirina ya yek civîne hevşayedara bajarê mezin a Amedê Sarra Bucak kir. Sarra Bucak diyar kir ku di pêvajiyeke girîng de derbas dibin û got em dizanin ku jin kirdeya hemû xebatane em hemû xebatan xwe bi vê perspektîfê dimeşînin. Em jin wisa hêsan nehatine van rojan. Gelek ket û têkoşîn hate dayîn. Bila ev civîn ji xebatên me re bibe ronahî. Em ê divê pêvajoya ku aştiya civakê ava bikin de qayûman jî bişînin. Piştî hevseruka giştiya Dem Partiye Tülay Hatimoğulları axivî. Tülay Hatimoğulları qala dîroka rêveberiyên xwe jî ya partiya xwe kir û got di dîroka têkoşîna jinan da gelek bedel hatine dayîn. Em ji vir bank li fereseta qayûman dikin. Divê demê de ku em li ser aştiya civakî daxivin divê xebatên qayûman bisekine. Divê qanûna ku qayûman ji holê rake bê çêkirin û hevşaredarên ku gel ew hilbijartine vegerin ser peyvîra xwe. Ev mafê herî xwezayiyê gele. Tülay Hatimoğulları qala xizaniya jinan jî kir û got em ê destur nedin ku dest li me û destkeftiyên me werdin. Em ê weke jin heta dawiyê têkoşîna xwe ya azadiyê bidomînin. Hevseruka Dem Partiye balkişan ser banga dîrokiya rêber Apojî û ev nirxandin kir. Banga Birêz Abdullah Öcalan geleke girînge. Em di pêvajoyeke dîrokî re derbas dibin. Li ciheke ku bedena jinê tê firotin em baş dizanin aştî tê çi wateyê. Divê mijarê de xebatên herî girîng yên divê bên meşandin yên têkildarî pêşxistina fereseta aştî û demokrasiyê ne. Divê li bajarên me hemû gel bi awayeke azad bijîn rêveberiyên xurt bên ava kirin. Divê pêvajoyê de peywîr dike ve ser mirê meclisê jî di serî de dewlet hemû desthilat xwedî berpirsiyariyê ye. Em jinan li ser vê axeyê gelek bedel dan. Êdî bes e em dibêjin aştî yekane çareya me aştî ye. Civînê ji çepemeniyê re girtî dewam kir. Hukuknasê İtalyayê Menzon got divê Öcalan bikare guhertina ku dayê dest pêkirin li derve birêve bibe. Hukuknasê İtalyayê Ezo Menzon derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de ji Ajansa Mezopotamya Mare axivî got piştî banga Birêz Öcalan biryarên Kongreya PKK divê desthilatdariya Tirkiyeyê min dest niyeta baş nîşan bide. Menzon diyar kir ku bi têcîta girankirî ya li ser Birêz Abdullah Öcalan normên hukuka gerdûnî tên bin pêkirin. Eğer Birêz Öcalan bi awayeke azad tev bikere wê çawa dikare
پیواژی بره و ببه برز اوجلان نکاره به پارزرن خورجی نکاره به خزمن خورجی باوی که ریکو پیک هفدیتنام بکه evne normale u bin pekirna hukuka gerduniye menzon gut ve demildes kanuna tekoşral diji teröre vere guhertin yan ji vere rakirin dive Türkiye biryaren dememe demildes bike pratikede eğer brasti aştiye tuxasın u li banga ku kirine sozendane briz öjalan xwedî derbikevin ve kanunen yek perez u nijat perez teva bu guherinen menzon heri David beje dive despekede hemu girtiyen siyasi ji verin berdan ez bixwe ne bawerin ku deslatariya Türk gavên pêwîst bavêje eger bi rastî aştî û demokrasiyê dixwazin divê niyeta xwe ya baş nîşan bidin. Wezareta Parastina Türk ku dê êrişên me bidome berdevke Wezareta Parastinê Zeki Aktürk diyar kir ku tevî biryara PKK ya bi dawîkirina xebatên xwe jî dê êrîşan bidomînin. Wezareta Parastinê Zeki Aktürk diyar kir ku ji bo kapasiteya çalakî û tevgera PKK bi temamî ji holê rabe dê xebatên me yên operasyon û lêgerînê bidome. Aktürk ji bo êrîşan îdaya ewlehiya sînor kir û li xwe mukurhat ku êrîş berdewamin. HPG berê daxuyanek dabû gotibû ku êrîşên Tirkiye bi dijwarî berdewam dikin. Çar heremên Pîranê ji bo 10 rojan hate qedexekirin walîtiya Tirkiye li Amedê bi daxuyanekê ragihand ku li navçeya Amed Pîranê gundên Şingring Cor, Heridan, Pirejman û Herema Çiyayê Gorsê ji ber operasyonên leşkerî di navbera 21 û 30 Gulanê de wek herema ewlehiya Teybet hatine ragihandin. Walîtiya Tirkiye Amedê got ku ketina hereman peyî destûrê çênabe û bihaneya qedexeyê jî wek pêkanîna aramî û ewlehiya neteweyî pêşî girtina sûç, parastina maf û azadiyan nîşan dide. Kelupelên Tirkiye gepan li aboriya Sûriyê dixwe duhyekîtiya hinardekarên Tirkan eşkere kir ku di çarê mehên destpêka 2025 de bi rêjeya di sedî 48 kel û pelên Tirkiye ji bo Sûriyê zêdekirine. Çavdêrên aboriyê gotinin Albert Enisten ku gotiye dînîtî evek dîtina min evek û mirov heman tiştî dubare bike û li bendê be ku encamên cuda hebin. Bibîrxistin û gotin raydarên nû yên Şamê bi siyaseta dubare kereseta rejima berê dikine pratikê û bazirganiya bi Tirkiye re welat dikin rewşeke pir xirab. Heman çavdêran got sûkên Sûriyê bi kel û pelên Tirkiye tije bûne ev jî hevsengiya bazirganiya hundur ser û binî hev dike û gefeke raste rast li ser serveriya aboriya Sûriyê dixwe. Bi vî rengî nirxa lîreyê Sûriyê dikeve girêdana bi aboriya Tirkiye re kurtir dike. Pişesaziya Sûriyeyê jî qels dike û derfetên kar jî kêm dike. Aborizanên Sûriyeyê jî dest Slatariya Nûya Şamê rexnekir û gotin divê nêrîneke aboriya serbixwe mekanîzmeyên çavdêriya Sûriye û alevên parastina gümrükê yên bi bandor hebin. Eger destlata Nûya Şamê bi modela sîstema kevin tev bigere aboriya Sûriye tune bike. Divê modela Bakuruşatê Sûriyê ku xwe dispêre kooperatif û rêbaza xwerevebirinê bike pratikê re û li ber vê rewşe xirab bigire. Jiber Pirtûkê li xwediyê weşanxaneya aram û xebatkarên wê doz hate vekirin. Hatragihandin ku serdozgerê Komareya Amedê bi bahaneya propagandaya rêxistinê li dijî xwediyê weşanxaneya aram û xebatkarên wê îdaname amade kiriye û çaremîn dadgeya cezayirgiraniya Amedê jî îdaname qebûl kiriye. Di îdanameyê de Pirtûkên weşanxaneyê yên ku di fuara Pirtûkan ya Amedê de cih girtibûn û hatibûn desteserkirin weke sûç hatine nîşandan. Yek ji wan Pirtûka hatib Dîjleyê rojnivîska berxwedana Efrînê ye. Bi îdanameyê de têgotin ku Pirtûk ji aliyê duyemîn dadgeriya Cezayê Sulhê ve di dehê çileya 2025 de hatibû qedexekirin biryara komkirina Pirtûkê dabû. Pirtûka duyemîn jî ya Mahmud Aba dildarê serkeftinê ye û propagandaya rêxistinê dike. Serdozgerê Komareya Amedê li dijî xwediyê weşanxanê Hakî Boltan û xebatkarên wê doz vekir û danîşîna dozê jî wê di nehê cotmehê de pêk were.
والیتی اردخان زوزان ل آجالبانان جی قدخه کر لهرما سرحده بو هاتنا هاوینره آجالبانان دست به آمدکاریا چوینا زوزانان کر آجالبانان دشتا ایدire کتن سریا زوزانن هنت او بابیشان ان لقرس او اردخانه لیل سر بریار والیتی اردخان اف زوزان ل آجالبانان هاتنه قدخه کرن ولاتی نچارمان و گرین ایدire آجالبان بناوی محمد یتر و هن رازبون نشانه قدخه دا ما اف زوزان کری کرنه لی دیسا جی چوینامه آستنگ دکن جزا لمدبرن دستور نادن ام بچن سر ملک خواه یوسف آراجی بانگا داوی کرنا ویزل مکر اوها گود وزارت چاندین و دارستانان جمره دبیجه آجالان زده بکن ما زده کر لی چی بو ام نکارن هرن زوزانن خوشی ایدی داوی لویزل مبینن عزیز آی بواجی گازن جن خواه وحاتی نزمام گازن جن خواه وحاتی نزمام هزار حب بزن من هنه لی از نکارم ببم زوزانان ev jî nebese cezeye perelime debirin Parlamenteri Dem Partiye İdire Yılmaz Hün jî li ser mijare axibî walîtiya Qers û Erdoxanê her sal ji bo koçeran astengiyê derdixîne heta niha bi sedan ajal ji ber germê û bê avbûnê mirine me weke partî ev pirsgirêk bir meclîsê û ji wezareta çandiniyê re jî vegot divê demil dest ev pirsgirêk çareser bibe شامی به شرکت چینره پیمانه که رازمانی یا جی 20 سالان مهر کرد. رهبری گشتیا راگهاندنا دریایی یا دسلاتاریا شامی لسر مالپره خویا ایکس پیامک داوگوت کو وان به هفکاره که چینره پیمانه که رازمانی جبو 20 سالان مهر کریه. لگوری دا خویانی پیمانا لهفکرنا بچینره جبو کار رازمانی ویل قنطارن شامی یا لهرما سربس آدرا کار بکه. چافکانین آبوری جدس شانکرن کو دسلاتاریا شامی جبو دست بکرنا قوناغا باشکرنا آبوری پشتا خواه براکرنا پیکانین امریکی و اوروپی گرم دکن و نهاجی بچینه ره پیمان امزه کرنه همان چافکانیان گوت کو سیستما اساجی بچینه و روسیا ره بازرگانی دکر لکنسه اولکاری یا نتوه نیک بوی گلک جاران نتیجی تیکیلیا سوریه به روسیا و چینه ره ارکا خویا وتوی بکاردانی لا استوریای کرسی دلهی چیبو 4 کسان جیان خوی جدستان 50,000 کس جی آسیمانه لروشلات اوستوریای جبر بارانا تونت لایالت باشوری گالر آنو لهیا مزن رابو دناوا سی روزان ده قاسی 6 ماهان باران باریه هر کم 4 کسان جیان خوی جدستان نیزی 50,000 کس هینا ل گوندن دبن دورپیچ آوی ده آسمانه زیده 600 کس هاتین تالیه کرن هن کسان خو سپارتنه بانن خانیان او وسایتان او به هلیکوپتر هاتین ارزگار کرن رایداران هشاری دا کو لهید بسدمن ریسکین مینا نخوشین بلاوک مار او خطریا الکتریکه حکومت روشا آفات خوزای اعلان کر او چاوکارین آلیکاری سفربرگریه نتانیاهو ترامپ شرغزا و برنامه نوکلریا اسرائیل ایرانه نیخاش کرن نویسکا سرک وزیر اسرائیلی به داخویانه که راگهاند کو ایرو بنیامین نتانیاهو جسرک امریکا دانالد ترامپ و پیوندیه که دانیه او شرلغ سرغزایی نیخاش کرنه نویسکه گود ترامپ بشکری دا آرمانجن سرک وزیر نتانیاهو ین بردانا همو دیلان تکبرنا حماس او خورد کرنا پلان ترامپ هر دوالیان لحفکر او پیویست ایران نبه خودی چکن نوکلری ده همان چارچوبه ده قصر سپیجی راگهاند که ترامپ و نتانیاهو پیکانینا لحفکرنه که محتمل بی ایران نیقاش کرنه و گود یانوی لحفکرنا بی ایران ره با آوه که هرینی و دیپلوماتیک شه ببه یانجی با آوه که خراب بداوی ببه بو هویه بانک اسرائیل کرکو برحم به سروکری خصنات اندرسیا جهانی وحود تتریس آدرون گلمپریوس بانک اسرائیل کرکو شری دا غزای داوی بکه او برحم به تونتروس آندرونس گبرویس د جوینا مجلس تندرستی جهانی یا لجنوری د اخوی گوت
Drastiye de bangên aştiye ji bo başya İsrail'e ne. Ez divê baweriye deme ku vê şer zirarê bide İsrailê û aştiya mayîn de pê şerî pêkneyê. Li gorî dîrektора Rewşen Lezgîn ên Tenduristiyê ya Wuhoyê Michel Ryan li Xezayê 2.1 milyon welatî bi rîska mirinê re rûbirû ne. Ryan Bankero got divê em dawiyê li xeyalê bînin hemû dîlgirtiyan serbest berdin, pergala tenduristiyê jinû ve stok û restore bikin. Ryan û got hilweşîneke sîstematîk heye. Nexweşxane jinû ve tên serrastkirin û stok tên kirin lêbelê piştre dîsa rastî êrîşan tên. Divê ev çerxa hilweşandinê bi dawî bibe. Belediye Danışmanı Çenli Pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.